sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2021 bütün Türkiye halkı için. Berdevke Meclisa Jinanya HDP Ayşe Acar Başaran li ser rewşa saxlemiya Aysel Tuğluk li Amedê preskonferansekê darxist. Siyasetvana Kurd Aysel Tuğluk 6 salin girtiye. Dayikayê xatûn 13 îlona 2017 de koça dawî kir lêl Enqerê di dema spartina axê de nijadperestên Türk êrişî meyt kirin û gotin ku ew terorîstan naxwazin. Meytê dayika Aysel Tuğluk ji gorê derxistin û birinin Dêrsimê binav kirin. Aysel Tuğluk jî di girtîgehê de bû lê beşdarê cenaze bibû û ew jî bû şahîdê van êrîşan. Ayşe Acar Başaran bi bîrxist ku Aysel Tuğluk piştî wê êrişê şûn da derûniya wê têk çû û demans bû. Berdevka Meclîsa Jinan a HDP Ayşe Acar Başaran destnîşan kir li zanîngeha Kocaelî ji bo rewşa xerab a Aysel Tuğluk rapor daye ku di vê rewşê de ew nikare li girtîgehê bimîne. Lê îdia kir ku saziya tiba edlî biryarek siyasî dide û raporek neyînî çêkiriye ji bo Aysel Tuğluk ku dikare li girtîgehê bimîne. Daxwazkin got bîra Aysel Tuğluk di zindanê de tune bikin bijîşt dibe nikare di girtîgehê bimîne ama ateka dibe dikare bimîne em di baş zanin ev nêzîkatiya dijminatiyê ji alîkê dijminatiya Kurdayê ji alîkê ji dijminatiya jinayê dijminatiya jina bi rastî jî bêhtir di vê demê de 2021 de bêhtir pêşkeştin ji aliyê işte siyaseta got îro dimeşînin ji aliyê işte şerê taybet got li ser bedena jinê dimeşînin got îro bedena jinê li ser ednîgariya Kurdistanê bi tamamî û li Tirkiye bûyî qadê şer îro dixwazin got Aysel Tuğluk jî dawiya wê mîna xerîbe be û wir de işte belki îro îdam li Tirkiye'nin ama fiilî rewşa îdamê salê heştê derbas kirî îro girtîgehê li Tirkiye de salê heştêya de Esad Oktay hebû ama îro li her zindankê Esad Oktay heye û li ser girtiye siyasî vê rewşê di domîne pêş dixe bi tecrîtê bi îşkencê bi işte netedavîkirinê nexweşê girtî hene wan neberdanê aslında dixwaze got ciyana wan li wir bi dawî bit tabût ji girtîgeha derkevin îro dixwazin di kesayet aslında Aysel Tuğluk jî bîra civakê tevî biqedînin tune bikin. Hêjayê gotineye ku hevseroka HDP Pervîn Buldan jî roja înê çû serdana Aysel Tuğluk girtîgehê û di daqîniyek de destnîşan kir ku Aysel Tuğluk êdî nikare baş biaxivejî. Xecî Canfartîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.